سلاف بینرین هجا پشتی دمکه ام دست به برنامه خویا دیروکه دکن. ام دخوازن دیروکه به تواهی بحسبینن و همو آلین و لیکولین و پیشکش بکن. ده همان دمه ده دوی هرکینه ده راستیا کرد و کردستان راخن برچوان. دروجا میا ایرو ده زانست لسر گنین جواکی ین مینا هینین دن این ارگانیک داخون. گرینگه کو مروف قناغین پیشکتین دیارده راست بنرخینه تا کو مروف کاوسا کو ایرو جواک تیده فهم بکه و لگوری وی چارسریه که جره پیدا بکه. دوی واته ده ریا راست analiz kirna temna civaka Kurd jî di rastiya analiz kirna dîrokê re derbas dibe. Di vê çarşoveyê da tişta ku divê em bikin ew e ku bi vê perspektîfê rastiya civaka Kurd binirxînin. Lewre li gorî bûyerên rojane ragihandina forma zihniyeta Kurd zêde tiştekî îfade nake. Wekî din ev rêbaz çareseriyên rast dixwe de nahewînin. Di bingeha xwe de giraniya berdewam a li ser hêza kevneşopiyê jî ev rewş heye. Di vê wateyê de nirxandina pêkhatina etnîsteya Kurd dikare bibe destpêkek. Ji ber ku ev forma destpêkê ya kurdewariyê ku îro jî li ser hiş û hişmendiya me serdest e û hê jî di asteke mezin de hêz û nûjeniya xwe diparêze. Ji ber vê em dikarin pêşketina hebûna xwe ya destpêkê bişibînin hucreyê stem a organîzmayek zindî. Ji bo cîhana me ya hest û wateyê baş were fêm kirin. Ji dilopa ewil a wateyê ve nirxandin dê me bigihîne encamên mezin. Lê bi yek ferqê dema ku em di herikîna dîrokê de pêş bikevin divê em xelekên şaş û derewîn ji holê rakin. Xeletî û şikestinên ku pêşketine xıyanetên di dîrokê de derketine holê jî yek bi yek bibînin. Ji ber ku di dîrokê de weke organîzmayeke zindî hebûna xwe bênaber parastiye, domandiye û heta îro rêyeke berdewam a jiyanê şopandiye. Lewre dîrok ne diyardeyeke yekcarî ye. Herikîna dîrokê mîna çemekî ye ku li cihê derbas dibe şopa xwe dihêle û ji ve xwarina çavkaniyên din risteke sereke yê cîhana wateyê lîstiye. Nêzîkatiya me yal dîrokê hêj afrînertir û berhemdartir e. Pêwîst ku em giringiyê bidin diyarkera puxteya dîrokê. Encamên pêwîst jê derbixin. Wateyên çewt ên ku li dîrokê tên barkirin ji holê rakin. û wê bikişînin ser rêya rast a pîroz ku ew nirxê heq dike. Di roja me ya îro de dîrokek bi hemû heybet û kêmasiya xwe li pêşberî me disekine heye. Em bixwazin an nexwazin, em pê qayîl bibin ya nebin. Ev rastiyeke û xwe bi me dide hîskirin. Baş e, îcar di vê dîrokê de para gelê Kurd çi ye? Vê dîrokê duwarê Kurdan de civak û rastiya kesayetek çawa afran. Yan jî ev dîrok ji aliyê kêve û bi kîjan rêbazî hatiye kontrol kirin. Bêguman bersivên rast ên van pirsan dê gelek xalên ku di tarîtiyê de mane jî ronî bike. Di vir de armanca me ne ji nû ve nivîsandina dîroka Kurdistanê ye. Lê ji ber giringiya mijarê û ji bo baştir têgihiştina forma civakî ya Kurdî em li ser vê dîrokê radiwestin. Armanca me ya bingehîn ew e ku bandora şert û mercên dîrokî civakî yên li ser hişmendiya Kurdan lêkolîn bikin. Armanca me ya sereke jî ew e ku em diyalektika Kurdî ya berxwedan û xıyanetê bi hev ve girê bidin. Bi giştî dema behsa dîroka Kurdan tê kirin gelek caran gotinên gelek û kurmê wan pir e yan jî gelek û xıyanetkarê wan pir e tê bikaranîn. Di rastiyê de ev pênase xwedî wateyên kûr ên sosyolojîk in. Nefêmkirina vê sosyolojiyê di heman demê de nefêmkirina rastiya Kurdan e. Îcar ev erdnîgarî û civaka ku şaristanî û dîrok afirandiye çawa dikeve rewşeke neyînî. Çareserkirina vê paradoksê bi nêzîkatiyên wiha ji rêzê nepêkane. Lewma jî giringîdayîna hêza kevneşopiyê ji ber vê yekê ye. Kevneşopî di heman demê de tê wateya bi xwe
tevna çandî ya ku watê dide jiyanê. Ev tevna çandî ya ku rê li ber şaristaniyê vekir, li gel têkoşîna pîroz a parastina nirxên darazî yên civakî, xwezayî ya li dijî koledariyê îxanet jî di aseke teng debejî, hêj hebûna xwe wekî nakokiyek ciddî diparêze. İxanet ji destpêka pêşketina raman û fikrînê ve di nav mirovan de di wijdan, bawerî û nêzîkatiyan de hatî mehkûm kirin û şermezar kirin. Di hemû civakên li cîhanê de tenê rêgezek derbasdar heye. Êrişa li ser cewhera xwe xiyanet tê hesibandin û bi cezayên herî tûn tê ceza kirin. Wê demê ev çi rastiyeke binakok e ku di civaka Kurd de her roj îxanet pêş dikeve. Dibe adet û mirov li hember vê hêrs û aciz nabe. Berova jî vê kesê îxanetkar weke lehengan dikarin dakevin qadan û tev bigerin. Heke em mînakekê bidin. Dema ku Harpagos îxanetê li Astyages kir, qiraltî yanî împaratoriya Medan li ser tepsiyeke zêrîn pêşkêşî Persyan kir, qet aciz jî nabe. Berova jî wê mîna ku tiştekî gelekî baş li hemberî Astyages kiribe, dikare bêje binêre tu do padişah bûyî, îro tu koleyî. Lewma jî heta ev paradoks neyê fêmkirin û çareserkirin, rastiya Kurd jî nayê fêmkirin. Nefêmkirina rastiya Kurd jî fêmkirina dîrokê zehmet û nepêkan dike. Temaşevanên hêja, di vê bernameya xwe de me xwest rastiya Kurd a di herikîna dîrokê de raxin berçavan. Em hêvîdarin ku sûdwar bûbe. Heta bernameyeke din ev dem û hemû demê xweş be.